Rêkeftin bo berdewamkirina danûstandinan û pirsgirêk li ser çarenivîsa serokê rejîmê Beşar el-Esed. Ev encamên civîna çaraliyan bûye di navbera wezîrên derve yên welatên Amerîka, Saûdiyê, Tirkî û Rûsyayê. Ya li ser dîtina çareseriyekê bo krîza Sûriyê, ku li paytexta welatê Nemsayê Viyena pêk hat. Wezîrê Derve yê Rûsî Sergî Lavrov û piştî bidawîbûna civînê careke din tekez kire ku welatê wî qebûl nake ku Esed ji ser desthilatdariyê rabe. Û anî ziman ku giring e ku Îran û Misir cî beşdarê civîna Viyena bo çareserkirina krîza Sûriyê bibin, ji bilî her çar welatên din yên ku beşdar bûne. Her wisa hîn şîrovekar dibînin ku Rûsya bi daxwaza beşdarbûna Îran û Misrê bo civîna Viyena, dixwaze ku ew her du welat piştgiriyê bidin helwesta wê. Û tê zanîn ku Misr û Îran jî piştgiriya hebûna Esed di desthilatdariyê de dikin. Ji aliyekî din ve wezîrê derve yê Saûdiyê Adil Ijber jî di civîna Viyena de tekez kir ku welatê wî hebûna Esed di pêşeroja Sûriyê de qebûl nake û çarenivîsa Esed pirsgirêka sereke ye di navbera wan û Rûsya de. Her wisa û ji ber vê yekê, civîn bidawî bû bê ku tirêkeftin li ser çarenivîsa Esed were îmzekirin. Di heman demê de wezîrê derve yê Saûdiyê da zanîn ku her çar welatên ku beşdarî civînê bûne, li ser şerê terorê û parastina mafê gelê Sûriyê li hev kirin e û diyar kir ku ev her çar welat li ser dûmandina danûstandinan jî razî ne. Hevdem wezîrê derve yê Amerîkî John Kerry jî ragihand ku di civîna Viyena de ya li ser asta siyasî bo krîza Sûriyê, ramanên qenc hatin ragihandin û texmîn heye ku ev yek rêya krîza Sûriyê bigihêrîne û çareseriyekê çêbike. Her wisa Kerry tekez kir ku dê ew ê di înabê de civîneke din bo danûstandinên nû li dar bixin. Li aliyekî din hîn çavdêrên navnetewî li ser niyeta Rûsya bo çareserkirina krîza Sûriyê din li rehetin. Ji ber daxuyaniyên serokkomarê Rûsî Vladimir Putin, ku tê de ragihandibû ku welatê wî hîn ti dijberiyeke rast li Sûriyê nedîtiye.